Silav û rêz ji we re hemiyan re ez dixwazim îşev li ser vê yekê biaxivim ku serxwebûnxwazên Kurd û Erdogan û ji aliyekî din ê serxwebûnxwazên dîsan yê Kurd û yên rojhelat û bi taybetî jî yê ku li derve dijîn û hîsabê wan bi Netanyahu re çi ye û çi bi xwe wedînî. Lê piranî îroka ez dixwazim li ser meseleya Tirkiyeyê rawestim piştra jî ez ê çend tiştan li ser gelo çi ye qaşo serbixwexwazê Kurdên Rojhelat an jî Kurdê Îranê û Netanyahu bi hevdû we girê dide û ez vê meselê hinekî dewarê exlaqî de jî dixwazim şirove bikim bêguman dewarê siyasî de jî yanî helwêstê min li ser vê yekê dê hebin. Yanî her wekî ku dizanin demeke pêvajo li Tirkiya dest pê kiriya û ew devê pêvajoyê de gelek car re hinek hewraz û nişê û hinek zîgzag jî hene. Di van rojên dûmahiyê de hinek mektûb bi navê Ocalan an jî mektûbên Ocalan derdikevin derve. Meselen yek ji wan e mektûbekî an jî nivîsekî 13 sehîfê ye ku 17 care, 20 care, 27 care navê Îsraîl tê de hatiye. Di heman demê de dîsan îro ket ket ber çavê min mektûbekî din ê li ser Şêx Seîd hatiye belavkirin û di heman demê de jî mirov lê dinere li derve bi taybetî jî li Ewropayê qaşo tiştek yanî gotegotek hatiye belavkirin ku PKK lîsteyek destê wî daye hinek dibêjin 200 hinek dibêjin 250 hinek dibêjin 150 kes in ku qaşo PKK dixwaze wana teror bike an jî bikuje. Li ser vê yekê em hinekî biaxivin. Yanî her wekî ku di tê xuyanî kirin yanî hemû piranî çavkaniyên siyasî jî behsa vê yekê dikin li li Rojhilata Navîn guhertinekî ecayîb birêve ye lê ew guhertin heta niha digêje ku nagêje ku xuya nake yanî hîsabê ku li Îranê dihatin kirin wisa 100% derneket yanî hîsab ew bû ku İsraîl ku destê Îranê di nava hevdîtinan daye bi Amerîka re li ser mesela enerjiya nuklerî an jî çekên nuklerî û çekên balistîkî an jî hêzên proksiyên Îranê li Rojhilata Navîn de di nava gotûbêjekî de bû ew gotûbêj piranî caran li Urdunê dihatin encamdayîn û Îran ji bo wê jî berdewam hazir bû. Îhtiyacê wê jî pê heye û çi rêkekî dinê jî pêşiya wê nîne. Di wê demê de êtir çend rojek beriya hevdîtina şeşemîn dest pê bike me dît ku Îsraîl hêrişekî pir tûj bi bandor kir ser Îranê û piranî kadroyên deselatdar yanî ji şêwirmendên Xamîneyî bigire heta serfermandarê leşkerî heta berpirsyarê îtilaatê, berpirsyarê artêşa Qudus, berpirsyarê artêşa Nîzamî û gelek kesên wisa hatin terorkirin û kemasiyekî mezin ya îstixbaratî, şikistekî mezin ya îstixbaratî ya Îranê hebû. Lê di navbera 24 saetan de Îran xwe kom kir û ket hêrişê. Piştî wê jî êdî di roja duwazdemîn de me dît ku Amerîka hat ser xetê êdî çekên wêrankirina sixnaq û tunelan bekar anî sê wêzgehên atomî Natanz, Asfahan û Fordo kirin armanc û gotin ku me çekên nuklerî ya Îranê ji holê rakird ka werin em ateşkesekî rabigihînin û ew ateşkes jî heta îro kêm heta zêde pêk hatiye û sibê çi dibe xuya nake. Lê daxwaziya Îsraîlê çi bûn? Yanî daxwaziya Îsraîlê bêguman ne tenê ew bû ku ziyanê aborî û eskerî bigihîjine Îranê belkû daxwaziya wî ew bû her wekû xuya dikir rijêm bi temametî bê guhertin. Yani gava ku İsrail hêrişekî wisa tûj dike û ji her aliyekî xelk rabe ser xwe serhildanekê bikin li dijî Îranê lê ew serhildan pêk nehat. Gava ku pêk nehat jî û Îran jî ket êrişê zebrên kuşinde bi taybetî zebrên aborî û li bajarên İsraîlê dan li Heyfa û Tel Aviv bi taybetî li cêdinê jî û balafirxaneyê wî. Zererekî mezin dîtin bi qasî ku zererê ruhî zererê însanî kêm bûn lê dewarê moral da dewarê hêz da yanî cara yekemîn e ku welatek hêrişî ser Tel Evîvê dike û mûşekên wî jî hemû astengiyên sîstema bergiriya asmanî ya Îsraîlê derbas dikin. Bi qasî ku hinekan digire lê hinek jî nayên girtin. Û piştra jî êrişê ser Qeterê jî kir, êrişekî ku berê li ser vî rêketin hatibû kirin bi Amerîkayê re li rêka Qeterê de û piştra jî her li rêka Qeterê êdî razî bûn ku ew şer bê sekinandin. Yani min di destpêkê de çima ev yek behs kir ev yek ez dizanim we bîstine yani ez dixwazim bêjim heta niha jî hîsabên ku tên kirin li Rojhilata Navîn nexşeyên li ser kaxedê hatine danîn pîlanê hêz û aliyên hene hem ew pîlan ji aliyekî yani kesên ku pîlan dînane di nava hevdu de hîsabê wan cuda hene û di heman demê de di nava hêzan jî de di nava hêzan jî de hîsabên cuda hene. Li Amerîkayê de mirov nekarê bêje yek Amerîka heye. Li nav kabîna Trump jî de mirov nekarê bêje yek kabîne heye. Li nav kabîneya Netanyahu Îsraîl de jî mirov gelek hêzên cudatir dibîne. Di nava Kurdan de heye û bi taybetî jî di nava Tirkiyeyê de heye ku nêzî 6 meh 7 meh in behsa pêvajoyekî dikin. Yani dewr da jî îhtîmala hinek hesabên stratejîk hebin bêguman ew hesab têkiliyê wan bi berjewendiya Tirkiyeyê re heye û têkiliyê wan bi berjewendiya jeopolîtîka Tirkiyeyê re heye. Di heman demê de ew dixwazin tecrübeya ku li Iraqê bû ev dubare nebe. Ew jî dixwazin. Yani bi wî şertî rêkê pêşiya pêvajoyekî bi wî rengî vekirine lê mirov lê dinare bi rastî jî çi qasî Erdogan di nava vê hîsabê de ye hîsabê wî bi hîsabê yên dîtir çi qasî cuda ne ev hê jî cihê gumanê û cihê pirsyarê ye. Îro bi rastî jî mirov lê dinare ji aliyekî de ew not û nivîsên Ocalan tên bilavkirin lê pir parçe parçe tên bilavkirin. Pirsgirêka Ocalan ew e, Ocalan hem tektîkî hem stratejî ye. Hem siyasetmedar e hem jî li ser meseleyên fikrî pir diaxivî û pir dinivîsî û rexneyan dike. Mirovek ku siyaseta rojane bike û rexneyan jî bike li ciyekî de tevlî hev dibe. Mirovek ku mijûlî rewşenbîrî û meseleya fikrî be û siyasetê jî bike di heman demê de dîsa dikeve nav û hinek car serê xelkê aloz dike. Bi taybetî jî gava ku di nava vê hereketê de berdewam medyayekî pir pêşketî, medyayekî ku hatbe zelalkirin, kadrên ku hatibin zelalkirin, xwe zelalkiribin nebin û nekarin vê yekê jî bi xelkê de bidin famkirin. Loma jî xalên lawaz derdikevin holê û ew xalên lawaz jî yek ji wan jî ew e ku em di serdemekî de ne ku xelk tembel bûye di rêka sosyal medyayê de. Xelk dixwaze bi dû risteyan bi dû hevokan her tiştekî fam bike û ew jî mumkîn nîne ji bo meseleyekî mîna meseleya Kurd an jî meseleya PKK an jî guhertinên ku li Rojhilata Navîn derdikevin holê û kesên mezlûm, aliyên mezlûm mezheb dibin, ol dibin, grûpên etnîkî dibin, grûpên cuda yên fikrî û siyasî dibin, berjewendiyên cuda dibin, nekarin di nava du paragrafan de xwe îfade bikin. Yanî gelek carna tu lê dinerî mirovek tiştekî dinivîsê. Nivîsekî pir baş e, pir xweş e, pir zelal e jî. Lê kesê xwêner tenê tîtla wî xwîndiye, dîtiye û ew tîtl farîze têda heye, nîşana pirsyar têda heye, nîne, qet ew jî dîqet nekiriye û li gorî vê tîtlê li gorî xwe şirove dike û ew kes dadirizîne, mehkeme dike an jî destnîşan dike ku ew kes çawa difikire. Ê niha li vê derê de jî mirov ku bixwaze fikrê kesekî fam bike ku di warê fikrî de tiştek nivîsandiye an jî difikire li ser meseleyekî û ew mesele jî meseleyekî pir pir aloz e aliyê wî sosyolojî heye aliyê wî stratejîk heye aliyê wî aborî heye aliyê wî însanî heye aliyê wî dîrokî heye aliyê wî fikrî heye ne wisa aliyê wî îdeolojîk heye aliyê wî siyasî heye heta dawiyê gelek aliyê wî hene mirov nikare bi paragrafekî û du paragrafan û Gotarekî fam bike loma jî diçin parçe parçe van nivîsane bilav dikin. Belav dikin. Gava ku belav dikin ev rêkê pêşiya çi vedike û hîsabê kî ne, kî kî wa tiştan derdixê derve bi rastî gerek mirov pirsyar bike yanî. Gerek mirov guman bike. Ji xwe di serdema nû de fikrandin tenê bes nîne. Yanî beriya 30 salî digotin rewşenbîriya beriya 30 salî 40 salî digot ez difikrim gava ku ez difikrim ez heme. Lê îro fikrandin tenê bes nîne. Ji bo ku tu difikrî temam lê tu bi xwe nafikrî. Mînak part kesekî komûnîst e çepger e yanî çepgerên komûnîst dibêjim. Tu bi xwe difikrî nexêr. Grûpek heye Partiya Komûnîst a Flanderê li şûna te difikrê xet datîne û tu jî mîna qazan tiştê wî dubare dikey. Di nava partiyên Kurdan de gelo endamên PDK'ê, alîgirên PDK'ê difikrên nexêr mala Barzanî li gorî berjewendî xwe tiştekî dibêjin ê dinê wek qazan dubare dikin di nava PKK'ê de Ocalan an jî Konseya Serokatiyê tiştekî dibêje ê dinê mîna qazan dubare dikin di nava misilmanan de. Bi heman rengî di nava yeketiyê de bi heman rengî loma jî fikrandin tenê bes nîne lê çi çi bes e çi têrê dike îro ku dema sosyal medyayê de ku însan naveroka însan xirab bûye têk çûye besît bûye her tiştek hatiye besîtkirin û her tiştek hatiye şiklîkirin guman pêwîst e yanî tenê fikrandin bes nîne guman pêwîst e Mirov berdewam guman bike, guman ji xwe bike, guman li aliyê xwe bike, guman li wan tiştane bike ku te bawerî pê heye, pirsyaran li ser dîne. Di vê derê de gava ku tiştek wisa nebe bêguman ew nivîsên ku derdikewin serê mirov tevlî hevdu dikin. Lê tiştekî stratejîktir û metirsîdartir li gor min li pişt wê ye. Yanî bi meseleya ku Ocalan behsa Îsraîl dike û tu heger ku hemû paşxanê wî, hemû mesele şirove nekey îdî tenê xuya dibe em bêjin ez an jî kesekî dinê an jî Ocalan an PKK dijî Îsraîlê ye. Bi vî rengî an jî gava ku behsa Şêx Seîd dike. Gava ku behsa Şêx Seîd dike heger ku tu temamen ew kes fam nekey û tiştên wî berê ku nivîsandina bi taybetî jî pertûkên ku li 2013 û 2015 de nivîsandina û hawîtine derve xistine derve heger tu wana hemiyan fam nekey tu wisa fam dikey ku Ocalan jî mîna yên dinê çûye ser xeta kurdayetiyê. Yani Şêx Seîd her tiştê wî temam bû û raperînekî pir pir baş bû, Tirkiya zulm kir û çû. Bêguman tiştekî wisa heye. Bêguman Şêx Seîd serhildana wî heger 100% girêdayî meseleya Kurd û Kurdistanê jî nebe, îdamê wî heger ku gelo heger ku Şêx Seîd Kurd nebiya wisa dihat îdam kirin. Bêguman wa tiştana hene. Lê Devir de armanc ne ew e. Devir de wek min got armanc ew e ji aliyekî em bêjin Îsraîl temamen ji vê pêvajoyê em bêjin di navbera Îsraîl û di navbera Kurdan de dewê meqesê temamen veke. Ev metirsiya wî li ku ye? Metirsiya wî li wê de ye, yani di warê siyasî de heger tu lê binerî tu îhtîmala bikevî xizmeta dewletên statîkoparêz. Tamam ez bi xwe jî tiştê ku Netanyahu dike li Xezza li cê dinê mudaxileyên ku dike û stratejiya ku ew dixê pêş me de ez temamen li dijî me. Lê ew nayê wê watayê gava ku ez li dijî me dewletekî wisa niha paşketî yan yên Rojhilata Navîn Tirkiya mîna Îran qebûl dike. An jî Siûdiya qebûl dike, an jî Qeter qebûl dike. Nexêr. Ji xwe pirsgirêkê me bi vê dewletê re heye. Bi vê dewletê re heye. Lê heg bêguman heger ku mirov tenê hêviya xwe li ser Îsraîlê girê bide û têkiliyên xwe bi vê bi vê civakê re, dewlet nabêjim, bi vê civakê re bi temametî bike têkiliyekî dijmindarî û bêguman tu Kurdistanê dikey Xezze. Kurdistanê dikey Xezze, tu xwe dikey Hemas. Yani mesele bi wî rengî ye. Niha aliyên dinê meseleya kurdayetî ji xwe yani ji aliyekî hemleyekî İsraîlê heye li ser van dewletana ji aliyekî dinê keristeya herî baş İsraîl bixwazî ku bekar bîne ez dibêjim bekar bîne ha ewa kurdayetî. Ji aliyekî ji aliyekî malbata Pehlewî. ku beriya 47 salan 48 salan ji Îranê hatine qewitandin li ser wan şoreş hatiye kirin malbatekî dizin bi qasî ku kariyên pere birine reviyane çûne Amerîkayê û tekliyên wan 47 sala 48 sala bi Îranê re nîne. Kurdayetî jî kesên ku berê bi belemekî biçûk reviyane li Îranê hatine derve û li derve jî tiştek destê wan de nîne, berhemekî wanî fikrî nîne, xwe nûkirin nîne, rexne li xwe girtin nîne, xwe pêşxistin nîne, xwendinekî stratejîk nîne û paşketî mane li Ewropayê jî nekarine xwe pêş bixin. Heger ku mektebek jî xwendibin, yanî ji berê bêeqiltir bûne, ev îroka êdî ji xeynî mudaxeleyê Îsraîlê tiştekî dinê nabîne. Tekliyê wan bi hundirê Îranê re çi ye? Yanî ez tenê behsa Kurdan nakim, ez behsa hemî muxalefetên Îranê dikim. Tekliyê wan qet bi Kurdê navxwe re nîne. Li nava xwe de xelk pirsgirêkayî bi wê rejîmê re 100% heye. 100% heye. 100% mirov ji wê rejîmê bêzar e. Rast e. Rejîmekî ku ne aboriya wî şefaf e, ne siyaseta wî şefaf e, ne edalet têde heye, ne demokrasî têde heye, ne azadî têde heye. Ez ê li ser demokrasî û azadî jî piştre tiştekî bibêjim. Mirov dixwaze ew rejîm bê guhertin. Lê gelo li Rojhilata Navîn guhertinê ku çê dibin piştî wê demokrasî bi xwe re tînin? Nexêr. Li Iraqê demokrasî bi xwe re anîn? Nexêr. Li Sûriyeyê demokrasî bi xwe re anîn? Nexêr. Çi anîn? Daiş yek, Al-Qaîdek anîn kirin serokê Sûriyeyê. Ne wisa, tenê ji bo ku li hemberî Îsraîl bêdesthilatdar e, bêdesthilat e. Li Iraqê, li Lîbyayê lê binêre. Ne wisa. Ya dinê jî li Rojhilata Navîn yanî xelk wek me nafikire. Yani xelk li Rojhilata Navîn hemû jî yanî xelk gelo demokrasî dixwazî, azadî dixwazî nexêr. Ez di wê qenaetê de nînim. Xelk azadî demokrasî bixwazî. Belku xelk li Rojhilata Navîn nan dixwaze. Hinekî serbestiyê şexsî dixwaze, azadiyê şexsî dixwaze. Hinekî serbestiya hereketkirinê dixwaze. Xelk vî dixwaze û dewleta îro hê dewleta statîkoparêz û partî li pêşiya wê jî asteng e. Xelk wî dixwaze. Xelk niha niha li Kurdistana Iraqê binêre. Mûçexorên Kurdistana Iraqê azadî, demokrasiyê dixwazin, rewşenbîriyê dixwazin, pêşketinê dixwazin nexêr. Mûçe dixwazin. Pirsgirêkê wan bi PDK û Yekêtiyê re pirsgirêka mûçe ye. Muxalefet jî wisa ye. Muxalefeta ku îro di nav wan de heye, di nav Kurdistana Iraqê de heye, Kurdistana Başûr de heye. Pirsgirêka wî bi PDK û Yekêtiyê re pirsgirêka azadî û demokrasiyê nîne. Pirsgirêka ez çawa bikarim baştir bijîm, filane kes bi diziyê zengîn bûye, ez birçî bûme. Yani pirsgirêkeke edaletî di warê parvekirina aboriyê ye. Ji bo ku aboriyekî talan heye, aboriyekî dizî heye. Ne wisa. Li Îranê jî loma li vê çarçevê de xelk ranebû ser xwe. Ranebû ser xwe. Ev tamamen tamamen xewn û xeyalê wan êdî avekî sar kir ser xewn û xeyalê wan. Loma jî tu lê dinerî ew meseleya tekiliya Îsraîl û tekiliya me an jî tekiliya Îsraîl û tekiliya muxalefetên van dewletane û tekiliya Îsraîl û tekiliyên xelkê van welatane gerek di vî çarçevê bê dîtin. Xelkê navxwe ji xelkên derve ji elîte diaspora gelekî gelekî berfiretir aqilanetir difikire. Yani me dît gava gava referandomê de Kurdên diaspora çi dikirin? Her kesekî referandom nexwestiba, guman lê kiriba, pirsiyar kiriba wek caş û xayîn û qurucî û zelamê filanî û zelamê filanî ew dikirin. Ji bo ku kurdayetî çi destê wî de heye du çek in. Mudaxeleyê derve, mudaxeleyek li derve çêbibe ji bo ku bi xwe nekare sebrê wî nîne projeyekî mezin ava bike û bi tehemul bingehê wî ava bike dem di demekî dirêj de armancekî rast pêk bîne. Loma jî tenê hêviya wî ew e bila Îsraîl lê bixe, bipirçiqîne, wêran bike, her kesî bikuje, cînosayîd bike, beriya her kesî bila gelê me cînosayîd bike heta ku em bêne ser sifreya hazir û em têr bixwin. Ji bîr nekin sala notî û 91ê. Dihat ber guhê min, berpirsên Kurdistana Iraqê digotin ax ji bo Helebçeyekî dinê, kengî dê Helebçeyekî dinê çêbibe. Ji bo çi? Ji bo ku li ser bingeha cînosayd dixwazin bijîn. Ew jî mîna Îsraîlê dewletekî ava bikin. Bila Kurd çend 70 milyon Kurd bên kuştin. Heta ku mêrik werê li ser sifreya hazir danîşe û swarî mîllet bibe, tecawizê bi mîllet ra bike û nav lê bike Kurdayetî. An jî nav lê bike serbixwexwazî û azadî û rizgarî bû. Yek çek di destê Kurdayetiyê de hebe ew e. Çekê dinê çi ye? Çekê dinê texwînkirdin e. Yanî kesekî ku bêje gelo ma ne ehmeqtiya em di wê rojê de behsa serxwebûnê bikin. Ê behsa serxwebûnê te kir. Her kes dikare li ser Facebook, li ser YouTube, li ser Twitterê behsa serxwebûnê bike. Lê tu çawa pêk tînî? Kî pêk tîne? Rêk û rêbazê wî çi ne? Quwetê te çi ye? Hêzê te çi ye? A gava ku mirov li wê yekê bipirse, ê jê re bêje tu ehmeqî, tu gotinên herzan dikî li mala xwe bi bêcamê li ser sosyal medyayê rûniştî, tu va tiştane dibêje, te texwîn dike, te xaîn dike. Ew du çek pir pir girîng in di destê Kurdayetî de. Ji xeynî wî Kurdayetî projeyekî wî, siyasetekî wî nîne. Bêguman pirsgirêkekî din ê PKK ew e ku nikare bi cesaret Kurdayetiyê rexne bike. Çi dibêje? Ew ne Kurdperwerî ye. Ew ne Kurdayetî ye. Kurdayetî herî baş em dikin. Halbukî Kurdayetiya herî rast ew e ya ku wane dikin. Kurdayetiya herî rast ew e ku Yekêtî û PDK dikin li Kurdistana Iraqê. Ma Kurdayetî çi ye? Kurdayetî di destpêkê de gava ku ava bûye li ser bingeha proksî ava bûye. Em çawa bikarin bi hêzekî derve ya faşîst re îtîfaq bikin li dijî dewleta faşîst? Yek. Ya dinê jî her kes nasyonalîst e ku ji re dibêjin milliyetçîtî, netewperestî, em jî bibin nasyonalîst. Ji xeynî wî rêkek din pêşiya me nîne, em jî gerek ew bin. Ê tu ji re dibêjî nasyonalîzm yanî vîrus, yanî bakteriya, nexweşiya, mirov bêeqil dike, mirov hepis dike di mala xwe, mêjiyê mirov hepis dike. Ê dibêje na dijminê me ew vîrus destê wî de heye, ez jî vê vîrusê dixwazim. Nasyonalîzm be nasyonalîzmê. Halbukî heta niha ew nasyonalîzm tenê ketiye xizmeta nasyonalîzma hemberî te. Û nasyonalîzm bi taybetî jî nasyonalîzma Rojhilata Navîn û bi taybettir jî nasyonalîzma Kurdî nasyonalîzmekî wisa ye. Gava ku serket dibe tecawizkar, swarî ser mîlet dibe mîna li Başûr ev ji 2014 ve heta niha mûçe her sal sê çar mûçeyê wan dibirin naden wan. Êdî dixwazin her kes her keçik bikin moda lê swar bibin. Biborîn ku wisa dibêjim û dixwazin her xurtek jî bikin koyliya xwe bê mûçe bikin bila bila hîzb partî mûçe bidê wî û bibe koyliya hîzb an jî gava ku ser neket teslîm teslîm dibe teslîm kar e projeyekî dinê nîne. Niha meseleyek mîna meseleya Kurd بە سیلاح چارەسەر نابێ هەر کەس گەشتێ بێ قەناعەتی بە سیلاح چارەسەر نابێ هێزێن دەرڤە خویانینە چ دکەن هێزی سووریای دیموکراتیک هەری نێزیکی ئەمریکایی بوو هەری نێزیکی بەریتانیای بوو هەری نێزیکی بە ئیسرائیل ژرا هەبوون حتا ناش پێویستی ئەوان ژی پێ لێ گاڤا کو سووریا خستن چ کرن؟ چوون ژ ئیدلیبێ یەکەک ئانین کردن پادیشای سووریایێ کو ئەلقاعیدە بوویە کو ئەمریکی کوشتنە کو بەوان ڕا شەڕ کریە داعش بوویە سەرێ ژنکان ژێ کریە نەوسا یعنی بەوی ڕەنگێ لە عراقێژی بەوی ڕەنگی بوو لە هەر جێکی بەوی ڕەنگیە ئەو دەستێوەردانین دەرەوە بەوی ڕەنگی دەبن پشترا گۆڕتنێ پشتی کو دەستێوەردانێ چێ دەبن گۆڕتنێن بە قاسی کو گۆڕتنێکی باش بە گۆڕتنێکی خراپە لێ بنەر دیسا لە کوردستان عراقی لە ئاستی کولتوری بنەرە لە ئاستی جڤاکی بنەرە لە ئاستی پەروەردەی بنەرە لە ئاستی عەدالەتە جڤاکیڤە بنەرە سەدام 4% پەریا عراقی دەدا عراقیان 96% ژە بۆی عەسکەر و لەشکر و چەک کڕینێ بوو لێ دەما سەدام مرۆڤ دکاری بوو ئینسانێکی برچی ببینێ. Pir kêm bû. Ê tu niha niha lê binere çawa ye. Loma jî mirov lê dinere îroke pêvajoyek ku hatiye pêşiyê û ew pêvajo ez bawerim li welatên dinê jî dest pê dike, li Îranê jî dest pê bike baş dibe. Bêguman. Di vê pêvajoyê de gerek sebr û tehemula mirov hebe. Yanî tamam pêvajo çêbû ka dewlet çi gav havît? Dewlet çi rêk çi da min, çi neda min? Pirsgirêkekî sedsalî tu dixwazî bi 24 saetan çareser bibe, bi du saetan çareser bibe. Tiştek wisa çênabe. Heger tiştek wisa çêbibe gerek tu guman lê bikî. Bi rastî ez dibêjim. Bi rastî ez dibêjim. Rast e ez jî gerîla bim, pêşmerge bim, çek destê min de bî li çiyê bim, difikirim yanî ka dewlet çi didê min. Lê ew çiqasî waqiî ye. Mirov gerek li wê bifikire yanî. Waqiî nîne. Waqiî nîne yanî. Pirsgirêkek heye, ew pirsgirêk tu gerek bi avayekî dinê dest pê bikey û de tu di destpêkê de bêjî serxwebûn û federalî û ala û sinûr û çi û çi û çi û çi û çi û çi êdî tu tu naxwazî pirsgirêk çareser bibe. Tu naxwazî pirsgirêk çareser bibe. Bi rastî jî ew yanî. Û tu tenê aliyekî dinê ew e ku tu xwe dikey manyorîtî. Tu xwe dikey kemîne di nava dewletê de. Li rewşa herî baş tu xwe dikey zorîneyekî cuda mîna Kurdên Iraqê. Kurdên Iraqê xwe xwe kirin grûpekî cuda li Iraqê, awtonomiya me hebe, sinûra me xuya be. Lê tu ji merkezê qut bûyî, tu ji Iraqê qut bûyî, tu nekarî biryar bidey. Tu nekarî biryar bidey. Heta çend salan jî beriya niha dinya digot Kurd êdî ne unsurekî têkdanê ne, unsurekî asayîşê ne, şerên DAIŞ'ê dikin, yekêtiyê diparêzin, xelkê û dewletê nêzî hevdu dikin ji bo ji bo ku ji bo wan tu xwe bixe serê wan yanî ji bo wan sinûrên ku hene giring in yanî mirov biparêze. Mesela gava ku Celal Talebanî di destpêkê de bibû serokkomar, rewşa Kurdan çiqasî pesnê wî dihat dayîn di nav dinyayê derve de. Digotin lê binerin Şîî û Şîîyên paşketî û Sunniyên paşketî her roj li kolanên Bexdayê hevdu qetlûam dikin. Mam Celalekî Kurd hatiye ku berê ji re digotin cudaxwaz e, niha dixwaze wane li hev bîne. Ew tiştekî pir pir giring giring bû ji bo wan. Ez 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 dizanim serxwebûnxwazê vala ê ser sosyal medyayê ji wê yekê fam nakin. Lê ev Kurd ji unsurekî têkder di çavê dinyayê de kirin unsurekî avaker, îstîqrar ava dikî. Lê di van çar salê çend salê dûmayê piştî referandomê tu lê dinerî li her parçeyekî de êdî grûpek kes peyda bûne û bi taybetî jî ew li dervin li derve dijîn 24 saetan li ser sosyal medyayê îş û karê wan nîne û hinek hêzên veşartî jî li pişt van in mîna mînak kanalekî wî YouTube heye Du sê caran dibêje serbixweyî, neteweperestî, Kurd û Kurdistan filan û filan. Tu lê dinirî view ê wî, temaşevanên wî, layikên wî digêje 10,000, 20,000, 40,000, 15,000 kesî. Lê kesekî ku du gotinên rexnegirî pêşkes dike, kes lê nameyzîne. Tu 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 lê bimeyzîne çiqasî mesele meseleyekî fake di holê de heye. Û kî rêkê pêşiya wan e vedike îro wek min got yek. Ew kesên ku mudaxeleyekî bi wî rengî dixwazin ku li Îranê bersîfê xwe sedî sed nedîtin, zebrek li Îranê dan li dewleta Îranê, kadroyên wî sereke gelekî kuştin, abûriya wî jî pir pir zerer lê dan, lê mîllet ranebû ser xwe, mîllet nehate nav wê oyînê. Ji bo ku tu çiqasî di dema şerê dewletekî bi dewletekî dinê re dijî dewletê xwe rabibî, tu tenê zemînê qetlûamê didey dest. Enfal çima hat kirin? Yanî ji bo ku em Kurd bûn. Ez pê re nînim yanî. Rast e Saddam faşîst bû. Lê Enfal çima li Hewlêrê nekir? Çima li Silêmaniyê nekir? Enfal li cihekî kir, di demekî de kir gava ku Kurd Îranî anîn nav sinûrê Iraqê. Bi topan, bi mûşekan, bi rokêtan. Êrişî ser bîrên petrolê Kerkûkê jî kir. Bêguman wê demê dewleta faşîst yanî tu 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 li bendê çî? Dewleta faşîst çi bike yanî ji xeynî qetluam û kîmyabaranê çi bi te bike? Li Îranê jî bi wî rengî dibe. Pişt re sala 1991ê newetî gava ku şerê Amerîka û Iraqê çêbû, hema çend roj piştî şer gotin temam Iraq hêzê wî nemaya, Amerîka lê xist tankê wî neman, helîkopterê wî neman, uçaxê wî neman, hêzê wî nemane, qet hêzê wî nemaya ka em rabin serhildanê bikin. Me serhildan kir. Kurd heta Kerkûkê jî çûn. Şîî jî heta nêzî Bexdayê, heta ber deriyê Bexdayê hatin. Lê Saddam bi 24 saetan hemî Şîa qetluam kirin û havîtin Îranê, Kurd jî hemî xistin Zalê û Hacî Umran û Taşmaxê û Çiyayê Metînan. Hemî havîtin wê derê. We digot Saddam perrit ya hêzê wî nemaye. Çawa bû? Piştre dawiyê dîsa Kurd mecbûr bûn çûn ber li deriyê Saddam Husên dan li Bexdayê û pê re hevdîtin çêkir. Heta ku Saddam rûxa. Di van mudaxeleyan de wek min got pirsgirêk ew e ku min ji we re behs kir. Xelkê Îranê nehate nav wê ew ê. Xelkê Îranê naxwaze guhertinê bike belê. Lê ji bo guhertinê çi pêwîst e? Muxalefetek û aqlek û rewşenbîriyekî cudatir û waqiî pêwîst e. Ne tenê muxalefetek li derve bê û hema tenê bibêje bijî Îsraîl serxwebûn, bijî Îsraîl serxwebûn filan bê wan. Bê vî rengî nabe, ew ne proje ye. Serhildana jîn li ser dema serhildana jîna Emînî Kurd û Faris û Ecem û bi taybetî Belûcî û Erebên Ehwazê çi ji destê wan hat kirin. Bi rojan û bi şevan li ser cadeyan man. Çi ji destê wan hat kirin. Lê muxalefet nebû. Muxalefet nebû. Muxalefetekî ku hatbe rêxistinî nebû. Ew ê derve ji xwe bawerî wan pê nîne, wana qebûl nakin. Her qebûl nakin. Xelkê hundir, xelkê derve qebûl nakin. Dibêje tu revî. Gava ku tu revî yanî tu nekarî. Te nekarî bû. Loma tu revî. Tu çû Londonê, tu çû Amsterdamê an jî mîna mîna min tu hatî Belçîkayê. Heqê te nîne tu li derve bêyî nexşe ji min re dînê wisa bike, wisa meke û sifre ji min re hazir ke. Gava ku sifre hazir bû rijêm ket jî ez ê bêm swarî te bim. Xelkê Îranê bi Kurd û Ecem û Ereb û filan hemû ev yek fam kirin loma jî neketin nav wê lêstokê. Bi qasî ku guhertinê rijêmê pir pir dixwazin. Dixwazin di 24 saetan bê guhertin. Lê wek min got guhertin proje jê re pêwîst e. Projeyeke aqlanî û waqiî jê re pêwîst e. Ne xewn û xeyal, ne elîtên derve. Ji xwe diaspora li her cihekî bela ye. Psikolojiya diaspora hemû wisa ye. Beriya niha Serokê Enstîtuya Kurdî li vê derê ji min re got, bila Kurdî Iraqê çima mûçe dixwazin? Çima pere dixwazin? Mûçe yanî meaş. Çima mûçe ji Bexdayê dixwazin? Bila çend salî dinê jî birçî bin dewleta xwe çêkin. Ê ew bi xwe jî li vê derê sê çar xaniyê wî hene. Restorantê wî hene, dikanê wî hene. û tiştek jî nake. Ê baş e, tu dikarî xaniyekî xwe bifiroşî bidey xelk, an jî xaniyekî xwe dikarî bifiroşî bidey vê dewletê? Na. Tu bi xwe diçî? Na. Kurekî xwe dişînî, keçikekî xwe dişînî, ez ez wî jî nakim. Ê tu serhildanê dikî? Na, wî jî nakim. Ê çawa dibe? Tiştê ku îro li ser sosyal medyayê çê dibin ku 200 kes PKK lîsteyek destê wî de ye dixwazin 200 kesî 300 kesî bikujin tîror bikin esl û esasê wî nîne. Di nava PKK de tiştên wisa nehatine kirin belê hatiye kirin. PKK kadirên xwe rikeber an jî dîtnêwanî cuda hebe nekuştine belê kuştine. Kî dikarî bêje nekuştine? Neheqî nekirine belê neheqî kirine. Însanek di nav wan de rexne bigire Bi rayê wî nadin, belê bi rayê wî didin. Bi dijmin re, bi însanê herî hîç û pûç re deriyê xwe vedike, lê kesekî ku rexne kesekî ku hezar salî xizmetê wî jî kiribe piştî rexneyek lê kir, êdî kafir dibe, mel'ûn dibe, xaîn dibe, bênamûs dibe, alçax dibe, revok dibe, ne wisa? Bêguman va tiştan hene. Lê di rewşa îro de PKK naxwaze li Ewropa tiştekî wisa bike. Esl û esasî wî niye. Tiştê ku heye mîna meseleya 2015 ye çawa li wir sakîneyek dikuştin pişt re diçûn li wir li Urfayê du polîs dikuştin. Niha jî tiştekî wisa çêdikin. Bi baweriya min ew. Bi baweriya min ew yani. Ji aliyê dinê jî İsrail, İsrail, İsrail û kesên dinê jî serxwebûn, serxwebûn, serxwebûn. Oo. Hevalê Qadro jî, hevalê Qadir jî heger ku bersîfekî wî bida, yanî hinek cesaretê wî hebe, bersîfek jî bide dibêje ew ne ew ne milliyetçî ne, ew ne kurdçî ne, ev ne kurdayetî ye. Ya çawa ne kurdayetî? Kurdayetî ew e, ji xwe kurdayetî sextekarî ye. Çawa Türkçülük sextekarî ye? Çawa Urûbe sextekarî ye? Sextekarî bû, rabûn, lêxe, li Îsraîlê bixe, filanî bixe, li filanî bixe, Hemas rabe, lê bixe, lê dawiyê de nanê Netanyahu çewr kirin. Ne wisa don lê xistin. Ne wisa û îro hemû îtîfaqa Îbrahîmî pê re dikin. Kurdayetî jî mîna Türkçülük, mîna El-Urûbe sextekarî ye. Nasyonalîzm wek min got, gava ku serkeve dibe faşîst. An jî swarî ser mîlletê xwe dibe. Û gava ku bin ket dibe noker, dibe teslîmkar, dibe sextekar. Em di vê rewşê de ne. Tiştê ku ez behs dikim bi vî rengî ye. Gelek kes hê jî fehm nakin mesela rexneyan dikin dibêjin te tu 3-4 salan birîndar bûyî te têkoşîn kiriye te şer kiriye dijî dagîrkeriyê tu çima dibêjî Kurdên Iraqê yan jî Kurdistana Iraqê. Ê çi bêjim yanî? Tamam ez ez Kurdistanê wek cografyayek dibînim. Başûrê wî heye, bakurê wî heye, rojhelatê wî heye, rojavayê wî heye. Lê heger tu bêjî Kurdistana Iraqê di vir de çi pirsgirêk heye? Gelo ew Kurdistana heye ku Kurdistana Iraqê nîne? Em naxwazin kî dixwaze serxwebûnê çêbike li Kurdistana Iraqê de? Kîjan partiye, kîjan kesê bi aqil behsa vê yekê dike? Ê ku behs kirin hemî sextekar derneketin. Hemî piştî referandumê neçûn. Gotin ya deriyê diyalogê qepat nekin, mûçeyê me qepat nekin, me em diyalogê dixwazin, em çareseriyê dixwazin. Ê bi vî rengî ez çima bêjim Başûr, Bakur, Rojhilat. Ew edebiyata PKK ye. PKK beriya 30 salî serxwebûn di programê wî de hebû. Bi qasî ku ji piştî 93 ji devê Ocalan de kesekî tiştekî wisa 100% nebîstiye. Ez 100% dewletê dixwazim. Piştî 93 Ocalan tiştekî wisa negotiye. Lê wek min got çawa niha cesaret nakin rû bi rû bi aşkira bêjin nasyonalizm an dibe faşîst an dibe sextekar teslîmkar an jî dikewe xizmetê dijminekî niha çawa ew nasyonalîzma ser Facebookê ew serxwebûnxwaz wek min got bi Erdogan re lê digerên kengî bikaribin pêvajoyê xirab bikin. Lîsteyek a çêkirina PKK dixwaze 200 kesî bikuje îhtîmala ew bi xwe sibê bikin û bêjin PKK kuştiye û piştre her tiştek xirab bibe. An jî çepikan ji bo Îsraîl lê bixe hepla bêyî rengî êdî pêvajoyê xirab bike. Îsraîl ji bo Kurdê Îranê çi kir? Ji bo Îraniyan çi kir? Kî dibêje sibê îtîfaq nakin dîsa? Îtîfaqek nakin. Çima piştî li 62 63 gava ku Barzanî rakirin serhildanê li dijî hikûmeta Qasim û gava ku 74ê îtîfaqa Cezayîr pêk hat Qasim ji xwe ji holê rakirin, Ereb Erebên nasyonalîst anîn ser deselatdariyê bi xêra serhildana Kurdan ku nav lê kirine Şoreşa Eylûlê û piştî wê Îsraîl çi kir ji bo Kurdan? Îsraîl pişt li Kurdan kir. Mesûd Barzanî gava ku carekê hate Vienna kem mabû bikujin, du hevalê wî birîndar kirin û Îsraîl li Vienna lê xwedî derneket. Yasir Arafat pasaport ji re çêkir û ew derbas kir. Kî dibêje sibê îtîfaqek çênabe di navbera Tirkiyeyê û Îsraîlê de, di navbera Îran û Îsraîlê de? Tu ji ku dizanî? Wê demê tu çi dibêjî? Tu çi dibêjî civaka Îranê? Rast e ne rast e ew civak, rast difikire an jî rast nafikire ew tiştekî din e. Lê tu çi ji re dibêje? Gava ku ew ji te re got Te duh çepik ji bo Îsraîlê lê dixistin, gava ku li avê min dixist, li gazê min dixist, li petrolê min dixist, li îndustriya min dixist. Te wê demê çepik ji re dixistin. Tu niha çi dikî li vê dirê? Tu çi ji re dibêjî? Wa tiştane pir pir girîng in, mirov li ser vê yekê hinekî bifikirê. Loma jî min got, di sedsala 21mîn de fikir, fikirandin tenê bes nîne, gumankirin pêwîst e. Fikirandinekî rast û pişt re jî gumankirin. Hêvîdar im hatibe famkirin û heger ku mirov bixwaze xetê Ocalan, xetê partiyekî din ê rexne bike ser siran û ser çavan em kêm rexne dikin. Lê mirov paragrafekî deribîne an jî paragrafek ku dewletê derînaye an jî aliyekî. Nav PKK derxistiye ji bo ku zerarê bide bide pêvajoyê. Tu nekarî bi berdaxekî vê avê avjeniyê bikî. Di pirsgirêk di vir de ye. Heta bernameyekî din silav û rêz dem baş.